ونقول لكل المعتقلين، لكل شبابنا المعتقلين، ابصقوا في وجه جلاديكم فالمستقبل لنا. Di rojeke weke îro de xebatkar û serkirde û kesayeteke niştimanî ji ber karîzmaya xwe ya taybet û gotina rastiyê ji nav tevgera kurdî li Kurdistana Sûriyê û azadîxwazan di Sûriyê de bar kir û hate terorkirin. Xetîra azadiyê deryayek bû ji hezkirin û mirovahî û perweriya aştî û jiyana birûmet. Siyasetmedarekî karîbû bi canê xwe yê herdem ciwan, ciwanan bi xwe ve girê bide, metirsiyê bêxe di dilê dujmin û nehezên kurdan û dujminên azadiyê de bi tevahî. Rastgotin û hevalê hevalê xwe bû, rêzeke mezin ji jin û civakê re digirt. Belê ew kes Şehîd Miş'el Temo ye, yê ku bi bîr û baweriyên xwe dîwarê tirsa rejîmeke şofînîst şikand. Wêrekiya wî Heta niha wekû nimûne behsa wê di civaka kurdî de tê kirin. لن ندعك يا بشار الاسد تسلم بما فعلت فالمستقبل قادم وهو لنا. Di heftê meha dehan sala 2011 de Miş'el Temo ji aliyê çar çekdaran ve ku tê pêşbînîkirin berê girtiyên rejîma Esed bin, hate terorkirin. Mixabin vê carê Miş'el bû şehîdê Xedrê. Wan çar çekdaran bi hêza çekan derbasî wê mala ku Miş'el li gel kurê xwe Marsêl, çalakvana Kurd Zahîda Reşkîlo tê de di civînekê de bûn û Miş'el û kesên pê re gulebaran kirin. Di dema pênc çirkeyan de reviyan. Zahîda û Marsêl birîndar ketin lê Miş'el şehîd ket. Şehîd Miş'el Temo ji dayikbûyê gundê Cenazeyê yê ser bi bajarê Dirbêsiyê ve ye. Sala 1957 an ji dayik bûye. Xêzandar e û bavê şeş zarokan e. Derçûyê Kulîja Endizyariya Çandiniyê ye ku xwendina xwe sala 1980 ve bi dawî aniye. Di sala 1988 an de ji aliyê desthilata Be's ve ji karê xwe wekû karmendekî rêveberiyeke fermî hat dûrxistin. Di sala 1972 an de tevlî Partiya Yekîtiya Gelerî ya Kurdî bûye, heta dema 20 salan bi wê partiyê re maye ta ku gihişta asta endamtiya polîtbîroya heman partiyê. Di sala 2000 de Miş'el berê xwe da karê rewşenbîrî li gel hejmarek dijberên Sûriyê bi awayekî rastûxwe beşdarî di komîtên geşkirina civaka sivîl de kir û yek ji endamên wan komîtan bû. Di dehê meha duwazdehan de ji sala 2000an Dîdargeha Celadet Bedirxan ya rewşenbîrî damezrand. Hejmarek gotar bi herdu zimanên kurdî û erebî nivîsandin. Serbarî çîrokên kurd û ji wan jî Kelîme Exîre, Ara we Mewaqif we Sidqiyet-il Bahith an il Heqqi fî Nefyih, Heqqul Axerîn, Heşaşetul Waqi'iyye we Sihhetun Nehc fî Mesarat el Inhiyar, Qira'a fil Atyafi wel Elwan, her wiha du çîrokên din bi kurdî Bi navê Darê Sor û Kaxezin ji pirtûkên welat. Di 29ê heyva pêncan de ji sala 2005an şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê damezrand. Şehîd Meş'el di pazdehê meha heştan de ji sala 2008an ji aliyê istixbaratên ewlehiya asmanî ya rejîma Esed li ser riya Heleb Kobanê bi tometa pêwendiyê li gel Emerîka şandina zanyariyan derbarê Wezareta Berevaniyê ya Sûriyê hate girtin ku ew yek bi tenê Bihaneyeke ji bo dûrxistina Miş'el ji xebata wî û hat veguhestin ji bo şaxê ewlehiya siyasî ya rejîmê li Şama paytexta Sûriyê. Piştre hate radestkirin li pêş dadgehê û di rûniştina duwem de ya dadgehê bang kir û got, Her kes banga demokratiyê li Sûriyê bike tê tawanbarkirin. Yazdehê heyva pêncan de ji sala 2009an ji bo dema sê sal û nîvan Fermana zîndankirinê li ser hate ferzkirin ku wê demê Miş'el got, Her tişt ji bo miletê Kurd asan dibe. Dadgeha Be's ew bi lawazkirina hestê netewî û nîzîkbûn ji serweriya dewletê û bi lawazkirina dirûniya dewletê û dirustkirina pirsgirêkên taîfî û belavkirina fitneyan ji bo dirustkirina şerekî navxweyî, handan li ser şerê taîfî, biriya bi çekkirina Sûriyan, handana wan li ser karanîna çekan li dijî hev û guhartina kiyanê dewletê ji aliyê siyasî û aborî ve tometbar kir. Di pêncî heyva pêncan de ji sala 2011an ji bo bêdengkirina tevgera nerazîbûnê ya ku li Sûriyê belav bûbû, Miş'el hate serbestberdan. Berî serbestberdanê jî daxwaz ji hevalên xwe yên endamê şepêla pêşeroj kiribû tevlî şoreşa Sûriyê bin dakevin kolanan. Piştî serbestberdanê jî hîn rejîm li ser xwe bû. Miş'el ji kanalên ragihandinê re û li nav ciwanan de li pêş kamîrayan axivî û dengê xwe bilind kir, daxwaza bihêzkirina şoreşê û hilweşandina rejîma Esed ya behsa şofînî kir. نقول لهم تحيا سوريا ويسقط بشار الاسد. Miş'el her wiha beşdarî di vekirina çalakiyên Kongrê Hawarçûna Niştimanî ya Sûriyê de bi riya Skypê re yê ku li bajarê Îstenbûlê yê Tirkiyê de hat lidarxistin kir. Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê yek ji damezrênerên Encûmena Niştimaniya Sûriyê bû. Piştî damezrandina encûmenê, Miş'el dijberê Kurd yê tekane bû, tevlî emîndariya giştî ji bo nûneretiya şoreşa Sûriyê di civaka navdewletî de bike. Beriya terorkirina Miş'el, Komela Niştimaniya Sûrî di bin navnîşana Eqîdetuna el-Hurriye we Quwetuna el-Kelime ku hejmarek ji kesayetên dijber yên Kurd û Ereb lê xwe digirt, damezrand. Di nehê Eylûla 2011 de Miş'el Temo raserî hewleke terorkirinê hat, lê ew hewl bi ser neket. Lê di roja ku Şehîd Miş'el hate şehîdkirin, roja heftê Cotmeha 2011 de terorkirina Miş'el nerazîbûneke cemawerî li Sûriyê bi giştî û li devera Kurdî bi taybet di gel xwe anî ku bi hezaran xelk li Sûriyê û Ewropayê derketin kolanan û daxwaza hilweşandina rejîmê û serokê wê Beşar el Esed kirin. Di roja duwem de ji terorkirina Miş'el Temo, xwepêşander bi dehê hezaran derketin li bajarên Qamişlo, Amûdê û Dirbêsiyê û tevlî cenazeya Miş'el bûn ku merasîmên cenazeyê bûne xwepêşandan û tê de daxwaza hilweşandina Esed kirin. Serbarî mangirtin û greva ku li Qamişlo û hin bajarên din rû da, hejmara xwepêşanderan gihişte nêzî 50,000 kesî. Çekdarên ewlehiya rejîma Sûriyê berê xwe dan xwenîşandana cemawerî ya cenazeya Miş'el ku ji nexweşxaneya Ferman ya Qamişlo derket, dest bi gulebarankirinê kirin, du xwepêşander şehîd bûn, serbarî birîndaran. Xwepêşandanên nerazîbûnê li ser terorkirina Miş'el Temo her wiha li her yek ji bajarên Sûriyê yên din jî derketin, mîna Lazqiyê û Encûmena Niştimaniya Sûriyê û Yekîtiya Ciwanên Hevrêzên Kurd û hin aliyên din yên dijber li Sûriyê rejîma Esed bi encamdana wê kiryara terorîstî tometbar kirin. Her wiha Wîlayetên Yekgirtî Amerîka jî ew yek bi bilindkirina asta nearamiyê ji aliyê rejîmê ve biriya armanckirina simbolên opozisyonê tawanbar kir. Lê rejîma Esed ji aliyê xwe ve ew tomet red kir, got ku ew yek bi destê grûpên terorîstî hatiye encamdan. Şehîd Miş'el wekû yekemîn şehîdên serkirdayetiya siyasî ya dîrokî ji opozisyona Sûriyê re û yekemîn şehîdên Qamişlo hate binavkirin. Şehîd Miş'el yê ku ji bo wî welatiyên Qamişlo sînga xwe kirin mertala guleyên çekdarên Esed tevlî bombeyên rondikrêj gulebaranê dest ji cenazeya wî ya pîroz neberdan û venegeriyan. Welatiyên Amûdê jî di pêşwaziya cenazeya wî de pêkerê Hafiz el Esed, serokê rejîma Sûriyeyê berê anîne xwar, cenazeya Temo li şûna peykerê wî danîn. Dem û sal li ser şehîdbûna serkirde Miş'el Temo derbas dibin. Lê şehîd Miş'el ji bîra miletê Kurd û Sûriyan bi giştî neçûye, dê her bimîne xetîra azadiyê û şehîdê gotina rast. Elî Omer. ونقول لكل المعتقلين لكل شبابنا المعتقلين ابصقوا.